Belê temaşevanên hêja her li ser mijara berdewambûna girtinê û xirabûna rewşa girtiyên siyasî yên di zindanên PYD'ê de em ê biçin Stenbolê li gel siyasetmedar Ehmed Qasim. Mamoste Ehmed dema te baş bi. Dem baş e çawa. Mamoste Ehmed tu wekû siyasetmedar tu çi li ser girtina van siyasetmedaran dibêje bi taybetî ku rewşa wan xirab bûye û PYD'ê tometên mîna qaçaxçiya çekan û lidarxistina çalakiyên bê mulet, her wiha belavkirina fitneyê di nava gel de bi wan ve dike. Wela ez çi bêjim yanî bi bi bingehê girtinê ti rewa jê re tune, ti qanûn û yasa jê re tune ji ber yanî ev deshilatekî çekdar e, ne hikûmet e, tiştekî yasa tune, destûrek tune, yanî ji xwe re mehkeme çêkirine, ji xwe re ev mesele ez hêvî dikim ev ne girtî ne, evana ne yanî ne hepsî ne, vana bi erebî bê muhtecizîn yanî yanî wek wek hinek hineka bigire birivînê. Ev ti tiştekî rewayî jê re tune ne ku mero wan tometbar bike yan bide ber yasaya yan bê eva yasayî ye ne yasayî ye ji ber ne hikûmet e. Yanî ille dixwazin xwe bikin hikûmet xelkê wa digirin û tometbar dikin û tuhma van girê didin. Eynî zemanê rejîmê tê bîrê me ku xelk digirtin tomet tişek tune îja paşê tomet tê ve zeliqandin. Digo wela gunehê wî ev e û tiştekî wa tune. Yanî gunehê van çi ye? Eger kurdewarî bê evane kurd in. Belê. Eger ji bo ji bo azadî ye evane azadî dixwazin. Eger ji bo demokrasî ye vane demokrasî dixwazin. Yanî ew tometbarî wan ew ji bo vane girtine, ji bo xelkê dîn pê bitirsînin. Yanî derbê wê hizbekê bigirin, partiyekê bigirin, ji bo partiyê din pê bitirsînin û di bin kontrolê xwe kin. Yanî ev ev di bingehê de tiştekî ne rewa ye û tiştekî bi rastî cî protesto ye û ev karê ku dikin yanî yanî mero mero hema hema kanê bêje wek wek çetan e xelkê digin zavêne zindanan. Û dibê qanûna me heye û nizam çi. Yanî ew bi xwe ji tiştekî derketiye. Em em bi xwe tê naghînin. Asî Ebdela serokê PYD'ê ye. Deh caran li ser televîzyonê gotî î ku siyasetê me qebûl neke cî xwe Rojava tune. Bingeha tometbariyê va ye. Eger tu siyasetê wan qebûl nekî cî te li wir tune. Dibê tu barkî, tu herî derkevî. Yanî anha Rojava vala bûyî ji xelkê. Anha berî vê saetekê xortekî ji Kobanê telefon kir ji min re. Yanî heta niha tecnîd îcbarî Mamoste Ehmed yanî wekû niha jî mêvanê min ji Girkêlegê got ku rewşa heft girtiyan xirab bûye û hatine veguhestin ji bo nexweşxaneyê. Yanî rijdbûna PYD'ê li ser girtina van siyasetmedaran ji bo çi ye û ji ber çi ye? Ne ji ber tiştekî ji bo xelkê di bin kontrolê xelkê bitirsî ne ji bo tiştekî. Ew tiştê ku pê tometbar dikin ne rast e û ne rewa ye. Kesekî gunehkar tune ji xeyrî PYD'ê ew gunehkar e ku vî xelkî bi vî şekilî teamulê bi xelkê re dike. Çawa azadî dixwazin û xelkî azadîxwaz digirin. Çawa demokrasî dixwazin û xelkî demokrasixwaz digirin. Yanî ev ev şerm e. Ev ne ne karî kurdetî ye, karî kurdetî nakin. Vana dixwazin Rojava vala bikin, kes nemayê, xet nema, nehiştin. Yanî Mihemed Îsmaîl çi ye, çi kiriye, ka tawanbariya wî çi? Ruxset wernegirtî, ruxseta çi, tu hikûmetî, tu çi, mehkemeyê te kanî, destûrê te ka, hikûmata te ka? Yanî yanî nebû hikûmet dinyê tiştî wanî tune. Bi Ewropa re divê werin tecrûbeyên me bibînin faydeyê ji me bibînin. Yanî wê Ewropî fayda ji demokrasiyê wan bibînin. Wê Amerîka faydeyê ji demokrasiyê wan bibînin. Cara divê Ewropa ser xerîtê tune, cara divê Amerîka tune, cara yanî ev teamul bi van re tiştekî yanî divê divê tiştekî cuda be. Meriv nizane çawa teamulê van re bike. Ne wek hizban in, ne wek hikûmetan in, ne wek merovan in. Yanî çi dixwazin vî xelkî Rojava vala kirine? Çi dixwazin? Mamoste Ehmed yanî li gorî xwendina te divê çi bê kirin ji bo serbestberdana van girtiyan? Mamoste li gorî xwendina te divê çi bê kirin ji bo serbestberdana van girtiyan? Çare çi ye? Ev wek min gotî ev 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 esîr in, ne girtî ne, ne heps in, ne li ber mehkeman ne, evana esîr in. Wek ku şerê şerî navxwe be ana li ewê jî hê, li Yemenê jî şerî navxwe hê. Belê. Esîr li cem vî alî jî hene û li cem vî alî jî hene. Ana li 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 Sûrî şerî navxwe heye. Her ketîbakê esîr ji ketîbê din li cem hene. Ev ne hikûmet in. Ev çekdar in. Şerek dibe di hundirî Sûrî de. Wana nav li xwe kirê hikûmet ne rast e. Tiştekî rewayî wan tune, hikûmatê wan tune, tiştî wan tune. Evana xelk kirine esîr bin destî xwe û teamulê bi xelkê re dikin wek esîr. Xwezî wek esîr re bikirina yekî nexweş yanî dibê te te bibî xestexanê û tu nehêlî xelk xwedî wî wî bibînin. Yanî çi ye kava çi ye? Çi kirî? Tenê behs digot xiyanet dikin ev dixwazin dewletê parçe bikin. Yanî Mihemed Îsmaîl dixwaze dewleta PYD parçe bike. Çi ye ev? Ev cihê riswakirinê, cihê tenzîlê. Ev girtîgeh divê bên berdan. Ev esîr divê bên berdan. Yanî î azadî dixwaze çê nabe wanî teamulê bi xelkê re be. Î demokrasî dixwaze çê nabe teamulê we bi xelkê re be. Belê gelekî spas. Peyama te gihişt. Gelekî spas. Siyasetmedar Ehmed Qasim ji Stenbolê tu li gel me bû. Gelekî spas li ser şiroveyên te.